Sorry. Merhaba. Merhaba. Sorry. Merhaba. First time, but Carlos knows really good the reality here because he went to Kurdistan, Bakur, a lot of times. But in the Parliament of Catalonia, when we recognized maybe 2-3 years ago the administration, Carlos was a parliament member with me. Êrişên ku li ser jinan çêdibin, tunekirina nirxên civakî ne. Em vê baş dizanin. Yani tiştê eceba me diçîna hikûmeta nû a Şamê belkî hîn nîqaş li ser çêdibin, a ku Colanî wê birêve dibe. Di kabîna wezareta wan de ciyê jin tune. Yani me evna nirxand. Yani ciyê jin tunebûn esas di rêbazên meşandina proje ku li ser vê axê tê meşandin radîkal İslam wê pêş bixîne. Yani netewa demokratîk wê pir zêde guh nede, wê dengê gel gudar neke. Nihal kabîna wê jî em dinêrin wezaretê ku ava kirin, navê ku diyar kirine hemî zilam e. And the YPG, as you know, they are kind of social work and they are doing their best. If we compare this to the new government that is existed in Damascus, the transitional government, when they discussed the work of the ministries, they didn't have any place for the women. Women are not playing any role in the institutions, in the ministries there, and they will advance this radical and Islamic project. Your political project is very important for the Kurdish people. It's very important certainly for the Syrian people, for Syria, for the region, but your political project, your action is very important for the world because it's the example for the resolution of the other conflicts, and is a good example for the other struggles around the world. And I think that is very important. Your political project is very important for the world. Yes, the world needs. The world needs your political project. Divê meş ev projeya wan siyasî tiştek gelekî giring e ji bo Kurda, ji bo Sûrî û ji bo mantiqê û ji bo tevahiya cîhanê. Divê ji ber ev projeya we wek mînakekê a çawa hûn qerara distînin, gava ku merov vê muqarena meşrueyê îdara rêveberiya xweser bike, hemû sîraatê din ê ku dora dinyayê çêdibin, merov nare ev projeya we tiştek mîsalî, tiştek yani ewel car de إنه ev meşrueyê han çêdibin, بخلافê مثلا صراعاتê din çêdibin ê di nava dewleta de, di nava gel de, إنه hevkirina wana tune ye. Ne wek a projeya îdara zatî û ez bi re'ya me ev tiştê han gelekî giring e û ewana bi hacetî projeya wan e. Em gelek kêfxweş bûn bi hatina heyeta me ji Katalonyayê. Bi rastî hevalbendiya me, dostaniya me ya bi gelê Katalonyayê re pir zêde coş heyecanekê dide me. Em weke hemû dizanin û hûn jî me dişopînin weke gelê me ê Katalonî. Em jî piştgirî didin we, lê daxwaza me silavên germ ji welatên me, ji YPJ, ji YPG, em hemû silavê şervana ji we re dişînin ê ku niha di qadê cengê de, di çeperê şer de şer dikin li hemberî çeteyên ku bi navekî din niha şerê me dikin. Berê Daîş bû, niha jî bi navên din şerê me dikin. Ji bo wê em ji hemû gelê me yê Katalonî re dixwazin ku li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî, li ser Rojava desteka xwe bidin diyarkirin û bi bangawaziya xwe bikaribin hemû gelê ku di cîhanê de jiyan dike, dengê me bigihêjin hemû gelan. Bijî Katalonya. Bijî Kurdistan.